Daxuyanî ji bo raya giştî ji aliyê Platformê Hevbeş a Rêxistin û Tevgerên Jinan li Rojava ji bo parastina şoreşa jin û garantîkirina Sûriyeke demokratîk ji bilî naskirina destûrî ti alternatîfekî din tune ye. Berî her tiştî em li ber mezinahiya qurbaniyên ku bi xwîna jin û şehîdên pêşeng hatine nîvsandin yê ku laşê xwe kirine pirek û îradeya xwe kirin riyek ji bo me bi rêzdarî ditewînin da ku em ji tarîtiyê dûr xistin ber bi ronahiyeke pêşeroj ve birin. Em weke rêxistin û tevgerên jinan li Rojava, Kurd, Ereb, Suryan, Asûr, Ermen û her wekî din piştrast dikin ku her destkeftiyekî ku îro îro me diparêze sozeke dilsoziyê ya ji bo mîrateya wan hevalên şehîd in ku em ê nehêlin ku were windakirin û têk biçe. Ev soza me ye û careke din em dubare dikin. Dilê me dêşe û bi agirê hêrseke mezin dişewite dema ku em şahidiya wehşiyeta ku ji hêla hêmanên girêdayî hikûmeta demkî ve dibînin. Kiryarên hovane ku hemû nirxên mirovahiyê binpê dikin. Ji avêtina hevala me ya pêşeng Denîz Çiya ji qata siyemîn bi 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 awayekî hovane berberî bigire heya sûcên birîna keziyên şervana jin. Ev binpêkirin îfadeyekê eşkere dike ya zihniyeta selefî û serdest a mêrên ku bi nefret di hundirê xwe de dihewîne ku armanca wan şikenandina îradeya jina ku tekoşîn û berxwedaniyekî mezin di şerê li beramberî DAIŞ'a teror de têkuşiya berxwedanekî mezin kir û bi ser ket, dixwazin vê îradeyê bişkînin. Bi hewldaneke bêbext a ku civakê bê hedef digirin sembolên tekoşîn û bedewiya bitirsînin. Ji ber vê yekê ji qada jina azad bi hêrseke mezin û bi cesareteke xurt dema ku em bi giyaneke berxwedanê ne têkçûna nêzî roja jinên netewî ya heştê Adarê dibin, em ji qadên tekoşînê, ji qadên jina azad, ji qadên tekoşîn û berxwedana jinan em kampanya mezin a navnetewî radigihînin ta ku tekoşîna me di hemî qadên jiyanê de dijwartir bibe û mezintir bibe. Tekoşîna me roj bi roj li tevahî qadan di vê rojê de taybet em mezintir bikin. Em ji bo mafên xwe hîn bêhtir biparêzin û em civaka navnetewî û hêzên demokratîk li ber berpirsyartiya wan a dîrokî deynin. Em daxwazên xwe wekî mafên ku nayên guftûgokirin û neyên paşguhkirin pêşkêş dikin. Daxwazên jinan ev in. Parastina eşkere û bêguman a destkeftiyên şoreşa jin ên li Rojava, Bakur-Rojhilatê Sûrî û li seranserî Sûrî di salên şoreşê bi dest xistine di destûra nû de were misogerkirin. Bi cihkirina tevahî mijarên ku siyê çile de li ser hatiye lihevkirin, misogerkirina temamkirina pêvajoya entegrasyonê û garantiya beşdariya bi bandor û serbixwe a jinan li hemî saziyên leşkerî, siyasî û îdarî de. Naskirina destûre ya pergala hevserokatî û pejirandina koteya a herî kêm 50% di hemî şaxên dewlet û hikûmetê de were nivîsandin di destûrê de wekî garantiya wekhevî û azadiyê bêye misogerkirin. Têxistina bendeke destûrê ya zelal a pejirandina fermana hijmara 13 derbarê parastina mafê ziman û çandî ya Kurdan de, heman demê de garantiyeke parastina mafên hemî pêkhateyan û mezhebên Sûrî bi cihkirina wan ya çandî û zimanî were kirin. Avakirina komîteyeke taybet ku nûnertiya jinan a berfireh ji bo amadekirina destûreke nû ya demokratîk ku mafê jinan li hemî civakê diparêze û pergala demokratî nenavendî ava bike. Parastina Parastina karakter û avahiya bêhempa ya hêzên parastina jin YPJ bi destûrê de were kirin weke beşeke bîngehîn û yekpare ya pergala parastinê û rêvebirinê be ji bo teqdîrkirina rola wan ya dîrokî di tekoşîna terorîzmê û parastina nirxên mirovahî de were kirin. Pabendbûna mutleq a qanûnên jinan di destkeftiyên mafên qanûnî. de were misogerkirin, eşkerekirina çarenûsa wenda û wendahiyên bi zorê hatine li hemî û li hemî deran were kirin, taybet sûcdar û sûcên ku hatine binpêkirin û li beramberî jinan, zaroka û malbata hatine kirin bi edaletekî wekhev were kirin. Garantiya vegerekî ewle û dilxwaza hemî kesên ku ji hundirê ji hundir û û ji hindir û ji derve koçber bûne û kesên bi zorê hatine derxistin ji malên xwe bi awayekî misoger bibe û were vegera wan çêbibe û were parastin. Em em bang li civaka navnetewî dikin ku modela Rêveberiya Xweser û ezmûna pêşengtiya jinan di Rêveberiya Xweser de weke modeleke azadî, demokrasî û wekheviyê were dîtin û were parastin. Em vê bangê li hemû tevgerên femînîst û li hemû hêzên demokratîk yên cîhanê dikin, taybet bangewaziya me ji bo tevahî rêxistin û tevgerên jinan, ji bo jinên ku dilê wan ji bona azadiyê lê dikeve, ji rewşenbîr, nivîskar, hunermend, kesên ku bênaver ji bo parastina mafên jinan têkoşîn dikin, erin em bi hev rin li qadê tekoşînê, li qadên jina azad em ji bo parastina mafên jina, şoreşa jina xwedî lê derbikevin û misoger bikin bi vê tekoşînê. Ji ber vê yekê em ji we dixwazin ku hûn hevpeymana jinan xurt bikin û zexta navnetewî zêde bikin ta ku piştrast bikin ku destûreke pêşeroj ya Sûriyeke bi qelemê jinan, bi hebûna jinan were pejirandin, civakekî ku bi hebûna jinan were misogerkirin. Salan e me fêr kirine ku rêxistina me keleha me ye û zêdekirina tekoşîna me çarenûsa me ye. Ne kuştin dê me bitirsîne, ne birîndarbûn wê îradeya me bişkîne. Yê ku şoreş çêkirin û rûmeta xwe bi xwîna xwe parastin tenê yê ku dikarin wê biparêzin û û taybet pêşengtiyeke ji bo Sûriyeke pirrengî nenavendî jî ava bikin. Bi soza xwe ya bi şehîdan re, bi soza xwe ya bi keziyên hevalên jin re em ji qada tekoşînê, ji qada jina azad bi dengekî bilind em li dijî zordariyê em ê bi hêzeke bêhempa bimînin û em ê hîn bêhtir ji bo parastina destkeftiyên xwe di destûra Sûriyaya nû de bi îradeyeke rêxistinî û bi cesaretekî xurt em ê mafê xwe biparêzin û em ê gav de paş de navêjin. Bijî şoreşa jinan, rûmet û bedewî ji bo şehîdên jin, rêxistin û tevgerên jinan li Rojavayê Kurdistan.